Kadir Steranivitsi Rojnivitska penabereki Rupelên Rojnivitskê diqulibînim di her rûpelekî de qewmînek. Ez îro hatim dêrê. Bo dubilîna min bikeve divê hinekî li dêrê bimînim. Belê min di nivîsa xwe ya li ser Dublinê de qala hêviyê kiribû. Dubilîna min ket. Hêdî hêdî karê min dimeşe. Di dema neolîtîkê de bo mirov xwe biparêzin, şikeft ji xwe kiribûn cihê ewlebûnê. Piştî hîn lêgerînan jî xanî ava kirin. Armanca min jî ew e ku di demeke nêz de xaniyê xwe bibînim. Li gorî dilê xwe alavan bikirim û xaniyê xwe bixemlînim. Xeyalan doş dikim û car din Rojnivîskê diqulibînim. Zimanê min kul dibe, lê hesên min li ser xwe ne. Ev şeva min a çaran e ku li dêrê dimînim. Îşev bernamekê xweş hebû. Moderator Anna bû. Anna xoşewîsta hevalê min serfiraz e. Me li muzîkên xweş guhdarî kirin. Mijara bernameya îşev ez lê bûm ev bû. Heger herkes bi serbestî rêwîtiya xwe bike, wê cîhan çawa be. Di rêwîtiya xwe de min xwe li sînoran xistibû. Min digot, daristan mala me penaberan e. Daran me diparast. Bi şev û rojan bê xwarin û tîem dimeşiyan. Piştî demekî êdî min xwe teslîmê rêwîtî kiribû. Çi dibû? Ji bo min dibû baş an xerab ferq nedikir. Min konfora xwe berdabû û min dabû dû xwe. Deh rojan di rê de mabûm. Bi rastî jî anha difikirim. Ew rêwîtî wekî gerdûnên paralel bû. Carnan dibin çavan de bûm, carnan li ber behrê, carnan di tirînê de bûm. Bi zor û dû bela min xwe avêtibû Venedîkê. Gerdûn qasê ku mezin bû, ew qasî piçûk bû jî. Kê bîra min û Venedîkê dibir. Paşê min xwe li Mîlano dîtibû. Min zikê xwe tijî xwarin kiribû, bê qey ne qaçax bûm, min qehwek jî xwestibû. Tirsa min hatibû serê min û baweriya min a li hemberî enerjî zêtir bibû. Meriv ji çi tirsiya ew dihat serê meriv. Min ew tirsa xwe jiyabû. Belkî bi salan tirsa min a ku welatê xwe li dû xwe bihêlim hebû. Difikirim, anha çima li virim? Em çima li vê gerdûnê ne? Xweda çima me afirandibû? Ew qas sînor çima? Mala me li ku bû? Mîna fîlmê Bab Ezîz. Em diçin ku derê. Pirs li ser pirsan û car din Rojnivîska xwe vedigerim. Min li dêrê mirovekî helbestvan nas kir. Ji bin xetê ye. Doh çend helbestên xwe xwendin. Kêfa min pir ji helbestên wê re hat. Digot helbest bênder e. Mirovekî pir henekçi ye jî. Di zaroktiya xwe de Seydayê Cigerxwîn jî dîtibû û helbestên wî hinekî di bandora Seydayê Cigerxwîn de jî mabûn. Navê wî Rêber bû. Wî li ser helbestê gotinekek kiribû. Ez jî bêjim. Tenê ne helbest, ev gerdûn jî bênderek e. Em li vê bênderê li xwe digerin. Kesên ku berî mirinê xwe bibînin bisûdin. Piştî xwe dîtinê êdî tu sînor li hemberî jiyana wan xwe nikarin asê bikin. A girîng ew e ku meriv sînorên di hişê xwe de têk bibe. Ji ber ku mirov bi tena serê xwe potansiyeleke mezin e. Em ji çi birevin dawiya dawî wê ew bê serê meriv. Lê divê meriv xwe konsantreyekî lê bike û her roj xwe ji roja din bêhtir nas bike. Dixwazim hûn jî rahêjin lê nûşkekî û dest bi nivîsandina rojên xwe bikin. Meriv bi vî rêya hanê bêhtir xwe analîz dike. Ji hêla rihî ve xwe baş hîs dike. Anha li kafeyekî me muzîkek biyanî lê olan dide.
من قهوه خو و خوار و ساندویچا خو خوار. از درکوم بر دری کافه و جغاره خو سور بکم. از العزم بنیرم و لروجین خوش بفکرم. نج بو خواتنه جبو همو گردونی. مرف باور دکه جیانه که به سینور جی هلبت پیکانه. لورم از سبی لکوبم. سپریزین و گردونی ناقدن. بری من پیش روژا خواه پر مرخت کر. او ده پیش روژا خواه ده آسیدمام. لی آنها به تنی دخوازم دکیلیه ده بجیم. دکیلیه ده مرف گریکن لحشه خواه یک بیگ دکاره وکه او خواه جکاوسین خواه دکاره پاقش بکه. بر روزنویسکا خواه بهتر خواه فهم دکم. هستین خواه ده شوپینم و روژین خواه قید روپلان دکم. جبر وید ویجه ده روزنویس جی بقاس جرین دن ای ویجه پر گرینگن. ده های ده روزنویسکا وی لبندی ویه.